Bak öyle. Ez Keywan Kazim Akreyî me, xwedana vê xwaringehê me. Ez û hevjînê xwe bo eyalê xwe em vê kira mehzirêt xwe kirin ku em xwaringehekî danîn li bajarê Akreyê ya kevin ku bajarê xwe yê Akreyê nîşa geştyarê xwe bideyn, nîşa mêvanê xwe bideyn ku bizanin ciwaniya wê çend a zûr e. Û ser hindê ji re me viya xwarina xwe ya kurdî bîne berçav ku tameka xweş bideyne mêvanê xwe hem xweşiyê bi xwarinê biben û hem xweşiyê bi ciwaniya vê bajarê biben. Ez yekem afret im hatîme di bajarê Akrê de û me xwaringeh danaye. Me gelek afretê destrengînî jê teyîn. Li mal delivery çê dikin, cilka dirîn. Ji bilî muwezzefin yanî di dewm û dezgehê hikûmî gelek afretê me zîrek in. Bes heta nûke her ez im. Min diviya ez vê astengê bişkînim ku gelek afret bêne di bajarî de wekî min. Bîn bajarê xwe bîne berçav. Ez şiyam bê me di vê xwaringehê de hevjînê min hêz da min ku ez bê me di vî bajarê de. Ew palpiştê min bû, harîkariya min bû hemî şêweyekî ku ez şêm xwaringeheka bi vî şêwazî vekime. Zûra giring e ku her kesekî şêv bît xaseten afret gava xwaringehekî dotnê diviya şarezayiyeka gelek hebîte. Çimkî em hemî li mal de lê dinên û çê dikeyn bes xwaringehê de zor ferq e. Xwaringehê de diviya mêvan yê razî bin û dîv hezit mêvana em çêkeyn. Tameka xweş bideynê û ew tam her ya berdewam bîtin û ew tam neyête gorîn. Ez û Şêf Re'edîn vê kira li metbexê birinc û qelî û teşrîb û hebît û va tişta çêdikin û ez îş tirşk û îprax û telebî min ê teyên mêvandariyê hebîn ez çê dikem û em hemî vê kira di gelêk de em çê dikin. Meselen roja berî dê mêvandarî de hebî dibîjîn em hinde neferê ne bû me tirşkê îpraxê xwarinê di kurdî hemî newa xwarinê di kurdî luqma em çê dikin. Ez û Şêx Re'ed em vê kira li metbexê ne û em hemî vê kira harîkariyê kir û dikin. Me biryar da ku em vê xwaringehê vekeyne ve ku em bijêwiya jiyana xwe vê der dabîn bikeyn û ji bilî me me çer karmendê gencê Akreyê heyîn ku hemî halê wan ê feqîr in û zor ê muhterem in. Me viya ji van 20 kes 20 kes lêre kar dikin. Ev van 20 kes ew îş lêre bijîn û jiyana xwe rêve bibin. Gelek kesayetê zûr bihêz û bilindê hatîne xwaringeha me û êkî li here mezin yê hatiye xwaringeha me bira gewre berêz Mesrûr Barzanî gelek gelek em pê keyfxweş bûyn û piştî wî xwaringeha me gelek geştyar û mêvan hatin. Rastî me min gel xêzana xwe viya şûleka hev re bikeyn û afret zêdetir karê xwe bike ciwantir e karê wê û zêdetir ew şêtin şûlê wek met'ema xwaringeha pêş bexîtin. Bi rastî me dest pê kir em serkeftîn elhemdulillah. Û şûlê daxiliyê xwaringehê hemî ser milet afretê ne xêzana min û yê derve ez pitir wan dikem şorezam zêdetir ser wan e. Weko divê em tewawkerê tiyek û dûy ne di vê xwaringehê de weko xelkekî ji tê têre em pêşwazî wan dikem şiklekê rêk û pêk û ew îş sirinca wan tê te rakêşan û ew gelek keyf hatiye. Ke ev xwaringeka ya kulturî, filklorê Akrê me vekiriye û hem xelkê mintiqa me û yê derve jî. Min peyamek heye bo hemû hevala û biradera ew ê zelam. Hêvîdar im eger ew ji pişên wekî me şûlekê bikin gel xêzanê xwe, gel kiçê xwe, gel xizmê xwe di gelek baştir bîtin bo bajarê me û bo xelkê me. Çend ku şûl ciwaniya mirovî ye. Esmer heta kengî min û te bê.